Cana cejna demokrasi pektat lewra Türkiye bu Türkiye iro rojeki diroki tarihi bu jiberveye ki gelin Türkiye çursen sandoke denge xudan irada xu kirin ser sandoke o nahaji saat 5 da sandok hatin gertin nahaji denk ten jimartin gelo ki jan parti çıkaray girtiye burası hedi encamen helbijarten ten destemeli beri jiber kadaha yesakay emni karın Diyarbakır emeji be meyvane xura eme PVJ'ya helbijarten em her oha eme binirkinin meyvane me siyasetmedar Bres Muhammed Akar o disa siyasetmedar Bres Mahmut Şi ve her duji bixeratın serçevaratın et hozun peşi bikeke Muhammed da yani gele Kürt rayvan çima ev mühim o tahminete iro dengi çavadan. Bele. Debo guhdarı me aziz sılav ve hürmeti juanra peşkeş dikim. Ev pevajoya ku emtedane peşkotine kime kurda heye debe ez kurbana bir suari xuda her ali. Di siyaseta kurda da İro siyaseta Türkiye'de rojata navin karın tavayı bir bikin üşeye bikin likija velati Kürt ali kibe ev serdare ev lisere ev siyasette Rabbun runuştine ev serfine lebele ev set sali parlamenterizmi minaku keke Muhammed Go parlamenterizm ketbu kırıka gevriya her ki jibo tişteki baş bu haze ev veku verise ki bavece kırkavi gelli vi kesi vi grube dikşandu berdida yani ne dokuş ne duhas ev gel ev grup jiyaneki mina murovatiye, mina vekeviye, mina bratiye domke. Ya da bir şey. Em dve pevajoya da dibinin ku gelin mina Türkiye'ye 8 milyon kez edip parlamenterizma iro here sebe vere bisekine rune rabe gorke gor bürokrata. Vaka ke Muhammed ana go bürokrasi u parlamenterizm dinava hevda li peşiya gelan çalek bu. Em dve pevajoya da me xwest yani hin kesa xwest ku serokati wera ava kirin. Devlet serokeki o dibingeha wî da wezîrî wî dibingeha wî da meclis bingeha wî da demokrasiye meclisa herema henek herema be avakirin dinava van heremanda disa biçe jor haya xubigine serok yani jor hayajer hayajor tekiliki heve yani ev sistem bu gele hereme başe anne baş emya beji yani kurtarsıpsa an ka çima evene baş be haya iro Kürt hem hebun hem nimbun kija sistema parlamenterista dve sistema serokatiye da evde herem evli meclisi xoye hereme demokratik avav ke lura her bejartına xo çeke belbi iro zagone bingeh nimbin haya 2 sala 3 sala ji belki ev zor tişteku ne akleme fem nakin jmere natbe gotun ev serokati ku çibu ku gele Kürt hinekce sar sekini. Siyasetmedare Türk, siyasetmedare Kürt naxwaze ku gele Kürt serokati sistema serokati çiye baş femke. Çima naxwaze? Ha çima naxwaze vakti ku dema ku gele Kürt deherema xuda nehrt ku kîja mirov xwestiye ew hatiye helbijartin. Biçû havî mîna waliye Diyarbekirê, mîna şaredarê Diyarbekirê, mîna müdürê wekî din, bürokrasî hin bürokrasî din, bürokratê din hatine
هلبجارتن کیوان هلبجارتیه دزیک دیاربکر دزیک هرمی دا او گل بکیج جیانا خودم کریه گوتی بلا احمد وره به والیه ما یه دو گوتی بلا وره بشاره دار خو هلبجارتیه داویه او مروفانا او کسانا وکیل جی بی هاوی هاتنه هلبجارتن چونه پایتخته سمده و چونو هاتنه ده وقتی که های تشت هبه ته کی لاوه کی جبو کیجا پروژه چکریه کیجا تشتا درامینه جبو گل جبو ولات جبو سبه جبو عرض جبو عزمان چی چکریه که ازوی کسی بنقینم بجم که تو تکه پیشامون لوی ولاتی جمرا به بشاره دار کسی که دابه هاتبه نشاندان او ادی نه هلبجارتن او کسی که جبو وی گلی تش تکربه او به هلبجارتن هنک تش فهم کربه هنک تش خونده به او به هلبجارتن بله باشو خراب ایدی جهوره فهم کرن یعنی گرو خودی پس او سرکاتی و سیستم دا به دو بحثد هین باش بحثه بله اقدورن شرن سیاست خنده کان به کی جان پسیکولوژی چون سر صندوق گلو بله اف تشته اف فرصته هیمه دموکراسی چیه بلا چیه قدا چیه گل کرد دموکراسی و قدا و بلا به هفرا جیا به هفرا حسومتاوی دی باشبوناوی دی باراناوی دی تیروکاوی دی بله ایرو خندقو چالو مرنو زارو بوک گش به هفرا ما بهیست ما دیت البرچاوی خو لوی باجاری سمدی کو و دوی پواجوی ام پر گرنگ دبینن دویجن کو گلو اف هلبجارتن او سوغیناوی چی به هنک جی بخیرا خندقای پیچک او زارو که به توپو به گلا و دنگ گلا شیار دبو وشته به هنک مرن هنک لبر چاویوان دیو باویوان دبن خانی دا هلشین سبب چی بو بزاروکیا خو فهم کرن ایرو اف ست سالیا و رژیما پارلمنتریزم کو داویاوی آنی 24 هزیرانه بله سروکاتیا سیستم کی نو کو ام دخوازن اف گله دبیجه کو من دناوا وی پیواژوی دا چی دی من چکر از ایرو هرم چبکم پر که ماسی هنه گله کرد ادی به شادرنامه به دیپلمایه لبله خاصی حقوقوانه کی حقوق ادزانه چما هنگا هن تشته نباش هاتو bu serevi دویش evet davin da pevçuna davin da gele kurt hen tişta famkir bi çave xudi îro deherema meda em dikarim bêjin dewlet hin xwe baş destmêj girtibû lê xusla xwe negirtiye dewletê hîna xusla xwe negirtiye ku ji bo li ber gelê xwe bi gelê xwe ra were qametê were nimêja demokrasiyê bike hîna jê ra lazim e kemasî hene ev kemasî ji bo siyasetmedara gere em bêjin siyasetmedarê me kemasiya wan çi ye ew partî îro çûn ser vê sandoqê ji gel ra gotin gelê min were ez ê sed salekî wergerînim sed salekî ez ê bidim alî bavêjim ser sergoyê demokrasiyê parlamenterizmê ez ê tiştekî nû ava bikim ez ê sistemekî nû ava bikim were vê sistemê ji bo vê sistemê hin kesa bineqîne raya xwe bidine wan lê partiyê me em dikarin bêjin ku layıqê gelê me nîne partiyê îroîn ne layıqê vî gelî ye ne layıqê vî temamê Tirkiyeyê ye ji para dinêre çi hesabî wî hat wî dike ew çi ye ew jî hîna şan û deqê parlamenterizmê ye ew hîna
tiştê ku ji bo fêda xwe bike divê ku gelo eviya fêda min çê têde hebe eviya kî dibêje parlamenter dibêje îro ev gel ev de tiştê rast bîne jî ez bawerim gelê Kurd îro dibêje ku gelê evê min kî ye evê kî bide pêşiya min ji bo mafê min ji bo gelê min ji bo eboriya min ji bo herema ku ez lê dijîm li wê heremê eborî çi ye kültür çi ye sinat çi ye çand çi ye eviya wî kê çêke lê neteveyî wî êdî pir nanere dibe lavê kî dibe bila bibe kajmira ew çi bike ev hêviyê bi vê hêviyê çû ser vê sandoqê ha me çi kir me ji vê xelkê ra çi kiriye tevekê partiya heya îro bûne singê ber deriyê xelkê bûye gurê serêçiya heşa bûye kûçikê navmala